dikeve ser milê saziya giştî ya bendava Firatê ku hev sê bendavan bi rê ve bibe. Bendava Tişrînê, bendava Firatê û bendava Bas. Ji bilî birêvebirina çavkaniyên avê yên çemê Firatê ji dema ku dikeve nav axa Sûriyê heta ku jê derdikeve. Derbarê bendava Firatê de 8 turbîn hene ku kapasîteya her turbînekê nêzîkî 100 megawat e. Niha 4 turbîn di kar de ne û 4 turbînên din jî rawestiyan e û pêwîstiya wan bi çakkirineke berfireh heye. Niha rojane bi awayekî navîn jî nêzîkî 100 megawat ji bendava Firatê. Zêdeyî 100 megawat ji bendava Tişrînê û nêzîkî 18 megawat jî ji bendava Basê tê hilberandin. û bi giştî rojane nêzîkî 220 megawat dike di demjimêrên Rûtkiyayê Varê de. Elektrîk bi rêjeyeke zêdetir tê hilberandin, lê di demjimêrên şev û sibehê de hilberandin kêmtir e. Armanc ew e ku pêdiviya elektrîkê di dema Rûtkiyayê Varê de were dabînkirin. Da ku bi qasî ku pêkan be elektrîk ji bo xelkê me yê li parêzgeha Reqayê were misolyarkirin. Ev 20 rojin em bi kêşeyekê re rûbirû ne, ji ber ku tora Sûriyê ji bendavên Firatê xut bûye. Ji ber vê yekê, pirsgirêk di tîna elektrîkê û dabînkirina wê ji bo birayên me yên li parêzgeha Reqa û beşek ji parêzgeha Helebê de heye. Rêjeya ava ku niha tê berdan jî têra hilberandina pêwîst nake ku bi tevahî pêdiviya birayên me pêk bîne. Niha em karê çakkirina navxweyî ji bo koma sêyem dikin û dê di dawiya vê hefteyê de bike xizmetê. Lêbelê çar komên din hene ku pêwîstiya wan bi çakkirinên berfireh û peymanên biyanî heye ji bo guhertina panelên kontrolê. Her wiha pirsgirêkên perên çerxa xebatî yên du koman. Me dest bi plansaziyê kiriye û em pirtûkên mercên teknîkî amade dikin da ku karên çakkirina van koman di salên pêş de werin cîbicîkirin. Ji ber ku çakkirina her komekê nêzîkî salekê digire. Elektrîka ku tê hilberandin, di giranî girêdayî rêjeya ava ku ji Tirkiye tê ye. Asta ava bendava Firatê bi awayekî xerab daketiye. Di dema kontrola Hesedeyê de desthilatên dîfakto asta gola bi awayekî berçav kêm kirin. Asta herî bilind 304 e, lê di dema rizgarkirina bendavan de asta wê nêzîkî 296 bû. Niha em asta avê gav bi gav bilind dikin ku asta niha nêzîkî 298 e.